Hîna bi me re venegeriyane. Li sê bajarên Bakur bi şiyara bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyiyê şahiyên zimanê Kurdî tên lidarxistin. Şahiyên ku dê ji aliyê Tora Ziman û Çanda Kurdî ve bên lidarxistin, Platforma Zimanê Kurdî û gelek sazî û partî jî piştgirî didinê. Xeta helî girîng ziman e, ziman bi netew ve. Sekretera Tora Ziman û Çanda Kurdî Şîlan Elmasxan daxuyand ku ev şahî wek berdewamiya helmeta îmzaya ku daxwaza zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdehiyê ye. Şîlan balê kişand ku helwesta ji bo ziman, ji bo miletê Kurd bingeha hemû hebûnê ye. Ev xebat ji bo gelê Kurd girîng e, çimkî ziman naslama gelê Kurd e. Gelê Kurd bibêje ez heme û ez tekoşîna xwe didim meşandin, divê ku tekoşîna helî mezin tekoşîna ziman e. Netewek bê zimanê xwe nabe. Ji ber wî hawî ev şahî ji me re girîng e. Hem ev şahî dibe sedemê ku em em gelê Kurd çiqasî li hemberî qirkirina çand û ziman in û em dibêjin em ê hebin, em Kurd hene, zimanê me Kurdî ye û em ê hebin. Hat daxuyandin ku ji bo şahiya li sê bajaran jî serîlêdan ji bo saziyên fermî yên Tirkiyeyê hatine kirin. Lê heta niha erênî û nerênî bersîv nehatine dayîn. Lê dê bi her hal bi daxwazên xwe yên ji bo ziman li qadên wan bajaran çalakiyê xwe li dar bixin. Me civîna xwe ya yekem kir. Endamê Lijneya Amadekariyê Şahiya Ziman ê li Diyarbekirê Parêzer Hazim Bozkurt jî da zanîn ku tu astengiya fermî li pêşiya çalakiya wan nîne û ew jî amade ne ku li hember astengiyên li hember Kurdî çalakiyên xwe li dar bixin. Dersa hilbijarte ya Kurdî heye temam lê bingeha wê tune. Kanala Kurdî vekirine bi TRT Kurdî lê bingeha wê tune. Ji ber ku hîna astengê wan hene. Yek jî yanî Kurdî di bin xeterê de ye û astengiyên li hember Kurdî ku bibe zimanê perwerde û fermî hîna jî didome. Ji xwe makezagonê de jî yanî ew xala wan hîna ew e ne tê vir ji ber wê yekê jî yanî hîna didome. Armanca me jî ew e em astengiyên li hember zimanê Kurdî ji holê rakin û zimanê xwe bidin jiyandin. Di şahiyên zimanê Kurdî de dê standên îmzayê yên ji bo Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyê bên vekirin û komên muzîkê û hunermend jî dê bi stranên xwe piştgiriyê bidin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.